هەلبەسڤان هونەرمەند نویسکار توجاران ji nav gelê xwe bar nakin herdem di nav ramanên wan de dijîn ji ber ku ew yên ku kultûra gelê xwe diparêzin û êş û azarên gelê xwe derdibirînin. Gelê Kurd jî bi hezaran helbesvan û hunermendên xwedanhestên nazik li xwe digire. Ji wan helbesvanan Arif Xelîlşêxo ku bi navê bavê Gulê nas kiriye. Welatê me şêrîne ciwan û naz û rindî, şax û baxê werengîne tu bi şar û bi gundî, keça çeleng û nû digînê bi husn û cemal û edeb. Helbesvan û nivîskarê Kurd Arif Xelîlşêxo ji bajarê Rewşenbîr û Ronak Bîranê, bajarê Efrînê ku li gundê Kosa yê meydana yê navçeya Raco li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê di 14 meha çaran sala 1956 de ji dayk bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê meydana xwendiye û ya navendî li dibistana Hîmo li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê xwend. Mibcavadî cizîre bû tac û merkezê textê te, ava fêrît ava cezlê di herikê ji herdê te. Behremendiya nivîsandinê li cem bavê Gulê di temenekî pir piçûk de diyar bû ku ew bi xwe jî hezkerê xwendinê û zanyarî û zanînê bû. Ku hevjîna wî Fatma Miho di lêdwaneke taybet de ji bo Radyo Rêbaz got ku bavê Gulê gelekî helbestên cegerxwîn dixwend. Herdem helbestên cegerxwîn û melayê Cizîrî û Ehmedê Xanê ezber dikir. Her wiha guh bi pirtûkên olê jî dida. Berhemên bavê Gulê li cemkeça wî li gundê Naza yê navçeya Şera bû. Lê ji ber ku gundê Naza di çarçoveya şerê Efrînê de wekû hemû gundan rastê dizî û talanê ji alê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve hat û berhemên Arif Şêxo hatin dizîn û kar û xebata û keda salan di rojekê de ji alê Feyleqi Şam ve hatin hundakirin û reşkirin. Li gorî şopandina Rêbaz News ku bavê Gulê hejmarek dîwanên wî yên çapkirî hene. Ya yekem dibin navnîşana pend û şîretên Kurdî ku tê de 1200 pend hene û tê de gotinên Kurdî yên kevin kom kiriye. Di salên di navbera 1984 û 1994 de nivîsandiye û di sala 2002 de hate çapkirin. Dîwana duwem dibin navnîşana Hawar û Hêviye, her wiha dîwana çiya ku ew dîwan derdora 1000 pelikiye û gelek helbestên netewî, niştîmanî, civakî û olî nivîsandiye û nivîsgeha wî ya taybet derdora 1500 pirtûk û dîwanên Kurdî û Erebî tê de hebûn. Bavê Gulê bi van gotinan navdar e. Eger terexnel min kir tu min dilgiran nakî. Ez amade me guhdariya te bikim ta dawiyê ji ber ku ez birexneyan mezin dibim nebipesen. Bavê Gulê bi van gotinên xwe yên te jî wate karî bo xwe bixe di navdilê gelê xwe de. Her wiha hevjîna bavê Gulê Fatma Miho ji bo Radyo Rêbaz behsa hevjînê xwe kir û got ku bavê Gulê di 10 saliya dawiyê de ji jiyana wî êdî bêhtir guh bi pirtûkên olî dida. Bavê Gulê piştî ku rastî nexweşiyekê hat di heftê meha Nîsanê sala 2012 koça xwe ya dawî kir û li gundê Kosa bi xakê hate spartin ku hemû hezkiriyên wî hazir bûn. Bi barkirina wî dilê hemû hezkiriyên xwe giran kir ku hejmarek ji wêjevan û Rewşenbîran gotin li ser bavê Gulê pêşkêş kirin. Her wiha Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê jî gotin li ser bavê Gulê pêşkêş kir. Mîdye Dorsin. Xemla van pitîka negereke ji te ra